Platforma Zimanê Kurdî biriya parlamenterê Dem Partiye teklifek di derbarê Zimanê Kurdî û peyva Kurdî de da parlamentoya Türkiye'ye. Diller üzerinde baskı altında yok olmayla yüz yüze olan diller üzerindeki baskının kaldırılmasında çağrımız var. Divê serlêdanê de daxwastê te kirin ku di saziya zimana a Tirkî de di qanûnê de digel Türk, Kurd, digel Tirkî de jî Kurdî ciyê xwe bigire. Vê yekê zimanzan û endamên platformê li bajarê Amedê nirxandin. Niha berî demekê nava xebatê platformê de me biryar kistend bi hev re. Me got divê wek platform em pirsa zimanê Kurdî têxin rojeva parlamento. Elvedekê kekî Sinan Çîftîrek milletvekîliye wanê ye û endamê me platformê ye, damezrînerê platformê ye. Me wek platform erk da wîna, me got tu bi vêna alaqedar bibe û em dixwazin got di pirsa zimanê Kurdî de hinek xebat li parlamento bên kirin. Îca ev xebata gunha heye, yani ev pêşniyara gunha heye, li ser çi asasiya ve dibe? Pêşî wek pêşniyarek got saziya zimanê Kurdî ave bibe hat pêşkêş kirin. Lê serokatiya parlamento ev red kir, got ev li dijî makeza gunî ye. Îca em fikirîn kariyek din em bibînin, ev riyahanê jî me tevkekê Sinan û tev xebatkarê wan ev rê dît. Raman dixwaze li dibistanê dersa Kurdî jî hilbijêre. Li gorî zimanzan û rewşenbîrên Kurd jî teklîfekî dicî de ye. Divê zimanê Kurdî qenebe di bin baniya saziya zimanê Tirkî de bibe xwedî statûyek û bi qanûnan zimanê Kurdî bê pejirandin. Dema ku min ew teklîf xwend birasî pir kêfxweş bûm û yanî wek xemxurekî vî zimanî kêfa min anî. Yani hemû hewdanên me ji bo ku zimanê me pêştir here bêtir bê xwendin û bêtir bê axaftin. Teklîfeke bûye awayî heger ku em ê bêjin wek dewletên pêşketî pir zimanî bûnê têxe rojeva me û pêk bîne ew ê gelekî kêfa me bîne. Ji aliyê perwerdeyê ve heger ku pêşketinekê bîne dibe ku mifedartir be. Çima yani em ê bêjin wek zimanê perwerdeyê dema ku dibistanê me bê xwendin, zarokê me ew ê bêtir bi vî zimanî bipeyivin, bidrobîstînin. Di biharê de kulîlk ve dibin. Di naveroka serlêdanê de hemî xal yek bi yek hatine birêzkirin. Siyasetvan didin zanîn ku guherandina qanûna esasî vêga zehmet xuya bike jî guherandina qanûna hikmê a xala yasayî hêsantir e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.